Piştî desteserkirina Tirkiyê û grûpên çekdar ji herêma Efrîna Rojavayê Kurdistanê re, tevî ku di her dem û demekê de teqîn rû didin, bû cara yekem mûşek ji jîdereke nenas ve hate ser navenda bajêr. Li taxa Vîlet li ser dusayda Rojava derdora demijmêr 10:45 xulekan de mûşekek ji aliyekî nenas ve hate xwar. Li gor dîdevanan ji dezgeha Arkê re dane zanîn ku dengê mûşekê gelekî bilind bû û dema teqiyaye tirsek xiste dilê nişteciyên bajêr de. Ji aliyê xwe ve ji derên agahdar eşkere kirin ku derencamên wê mûşekê bi tenê ziyan madî bûn, serbarî hin kesên derdora cihê bûyerê bûn rastî birînên sivik hatin. Li gundên Efrînê jî li gorî ji dereke taybet ji dezgeha Arkê re tekez kiriye ku hevdemê mûşek li ser bajêr hatiye xwar, dengê teqîn û bombeyan ji derdora herêmê dihat, tê gumankirin ku ji aliyê Ezazê û parêzgeha Idlibê be. Ew yek metirsiyek li cem şêniyên gundan çêkir, ji ber ku ev cara yekê ye rûdaneke wiha tê tomarkirin. Derbarê aliyê ku mûşek jê hatiye avêtin, nûçeyên cuda cuda belav bûn. Hin jî deran nîşan bi wê yekê kirin ku eger heye ji bajarokê Til Rifat be û hin jî deran gotin ku eger heye ji bajarê Ezazê hatibe avêtin. Ji aliyê xwe ve ji derekê got ku ev yek ji planên grûpên çekdar in da ku mana xwe di herêmê de biçespînin bi buhaneyên ku hîn jî rewş ne aram e û şanên PYD'ê hene da ku berdewamî bi helmetên xwe de bînin. Li herêma Çiyayê Kurmêj teqîn di her dem û demekê de rû didin, lê armanckirina navenda bajêr wekû bûyera Çarşemê bû cara yekê ye, hîn jî tu aliyekî berpirsiyaretiya xwe neaniye ziman.